baş temaşavan çarpın medya لسر ناو مالبات چاپن مدیا سلاو و رزگرتن خود پیشکش و همه تماشاوان چاپن مدیا دکم از ویدارم پیش روزامه یا کردستانیان گشو خوشتر ببه گاف بگاف ام بر با آزادی هرن و دوی سالا نودا پیشکتن خوش بین پیشیا تیکوشینا نتوه کردستانی var baş temaşavanın heja eji sarsala ve temaşavana tava piroz kim o taybet ya hami Kurdistan ya piroz kim hevidarım ev sala isal yani sala 2026 bo Kurdistaniya bukhara azadi o sarkabune ka baştır bine yarakdın evar baş gel temaşavanan em zanın em îro heftaya pêşî ya sala 2026 bername xwe pêşkêş dikin salekî me du bername xwe hişt ev sala bihurî jî evê pêvajoya ku her yekê li gorê xwe navlê dike me bi guftûgû û navlêkirin û sergêjî û danûsandinên her yekê aliyê xwe va bi şîroveyên cuda cuda bi xapandin û xapandina me salekî bihurand çi bû hem di gazîkirinên Adla Öcalan da beyanên devletê da hem Serok Komarê Tirkiye Erdogan û Serokê MHP Bexçelî û bi gotûbêjên ku goya ji Qendîl û ev ê tên kirinê û Dem Partiye ev tevlihevî û sergêjiyekî kûr û dûr mezdû xwe hîşt ev ê sala nûda vê komisyona ku heyî raporên partiya civandin û evana dan û hebû du komisyonekî taybet ji bo van raporên ku partiyên siyasî ê ku li parlamentoya Tirkiye ne partiyên Tirkiye ewan raporê wan dane hev lazim e komisyonekî heye ku ewan rapora navaroka wan rapora bigîne hebû du û raporekî amade bike pêşkêşê meclisa Tirka bike دوی مجلس دا لگوره و وان راپورا یا جوی داخوازا و کمیسیون اگر بگیجن انجامه که تابی یک ریزیه که کاربن آماده بکن و لگوره و اینکه قانون درخن بس حیان ها تشتیکو ام دبینن بیانن وان پارتیا همیا تو گاوک تو گوتنک بر بچاف جبو دوزا کرد یا پرسکریکا کرد و کردستان دا تو تشتکی نهاتی اسما تنه دم پارتیه دا بحثا وارد دموکراتیک دا زمان کردی بحث آتیه کرنه لگوری اکاداری وان تابی و خدا پاره مثلا کرد و مثلا تندروی و شر و پفچون شهف دو جدا حالیا روشه بی لهمی دی چرچوه ترکیه دا او ما في زمان جدا بارتينا دا چرچوه دموکراتیک ترکیه دا براتیه دا دوی چرچوه دا ما في زمان لی اوجی بچت راده بچه زلالیه که اویتنه دوان روژن پیشیامه دا اوان تشتانا و هر که هر زلال ببه لی دوی وارداش با درنکتنا راپور اوه جیانا و کمیسیون دمهدن درش کرن yani hayat daviya mahsubatı ev komisyon lazım ev rapor و komisyonun nafkayı ku rapor abdinabudu ve peşkeşe meşrepke meşret bir var da ev ekip ke lebe guman emzanın evan mesele derş kirna nejbo ku pera geçtin ne geçtin ne yani pera geçtin ne geçtin belki çerçeve bengahina ku ev bejin Türkiye be terör zelale. Zelal çiye? Ev kese ku çekdeynin ve çava beyin çava neyn yani peşniyare kiş boğan gelek asan ve rahate. Jaliye Dem Parti ya ji Abdullah Öcalan var ku vakti tu daxwaza ki tu ne be yani ne federasyon otonomi o mafya çandini o zaman tişteki yoktuna be daxwastına be duvar daş perspektine. Le perspektif amazın çiye? Perspektif amazın ku am dibinin Türkne iknane yani aliye Türkan nikarin hevalbende xo ikna bikin. Aliye Dem Partiye jini karin hevalbende xo ikna bikin.
آلیت ترکا دبیجن او کسی که تروریستن بناو دکن اوان تروریست لازم همه یا بین کشته بین قرکرنه جورته بین راکر یعنی نکه بن حبسه و جزا نخون و تشتی ور هم قبول نکن اوان دستلاتداری ترکیه خواست اوان اخنا بکه اخنا کرن درشت که yani ne ko rapor û hazirkirin û ev ê da li gorê me yani mer nabîne sebebekê hebe ku ji bo dirêjkirina wî û aliyê PKK û Dem Partî û ev ê da jî yani xelk difikire ya maltune ku şehîdekî nede maltune ku mala wêran nebiye maltune ku ji malbata wî koçber nebûne maltune ku ji malbata wî işkence û teada û zulm nedîtibe li îro hatiye encamekî serokê PKK dibe jave dibe em ne kültür û ne otonomi û ne federasyon ne em naxwazin dîwarda xelk yani şaş biye gêj biye ya çaçê dibe evan mesela na dike ku rojev dirêjtir bibe yani ev mesela pêvajoya Kurd nablê dikin dirêjtir bibe û hanîne çawa ku ev mesela ji bûyerên Rojhilata Navîn û ew ê derketiye hemî mesela jî rojevê da ji ew jî ji bo sergêjiyê bi mesela Sûriye û başûrê Rojava dingirêdan îtfaqa dehê adarê biye benîş devê her kesî da îtfaq hese de jî bi îtfaqa dehê adarê Ahmed Şara jî dibe Erdoğan jî dibe Bahçeli jî dibe Apo jî dibe hemî dibêjin îtfaqa dehê adarê li dehê adarê wek lastikekî û ew ê benîştekî herkes dicû encamê wê kes nizane yani her yekê ji xwe şîrovekî dike her yekê evekî dike duî warî da yani ev dirêjkirina vê pêvajoyê divê ew ê daye û berê de evekî çêbû ev nîvefû dibêjin ya ew ê yasayekî gorandinê çêkirin înpaz cezasî duî warî da ji dora 50,000 girtî hatin berdan li gotûbêjekî dinê çêbû ku yasayekî dinê ji bo înfazê çê dikin îro Xanê Wezîrê Dadê Tirka ew kir red kir got xebatekî me ew hatine ye Xanê ew ê mesele jî wê bêlin encamê komisyonê û kanûnên nû ku mesela gerîla û mesela girtiya û mesela vê pêvajoya hanê da tek keva rojevê ew ê divê çerçeveyê da tiştekî lê zêde bikin û bêguman ev berf û bahoza ku ser ew ê dahatiye Kurdistanê dahatiye nişkava ku 56 sal e tofanekî wer yani berê dihatin berfekî wiha ew ê û ji bo xwezaya Kurdistanê jî ne tiştekî xirab e yani tiştekî baş e lê xelk kes amade nebû kesî hêvî nedikir wiha nişkave berfekî wiha were û herkes bê hazirî kete nava vê ew û pişekî xelkê êşand Kekbaran kesî salek bere hêvî nedikir ku ev tofan ji aliya Apo jî bi ser Kurdistaniya ve were mawsayê her tişt nişkava çêdibînî ne ê xwezayî tenê ê ne xwezayî ji nişkava çêdibîn ji bo wî divê em Kurdistanî ji her tiştî re hazirin hem ji xwezayê re hem jî ji xweza Apo re hazir bin ku dikaribin li hemberî xwe biparêzin ya jî dikaribin bizîvirînin lêhê xwe em bêjin van bûyeran ji bo wî bi rastî jî we jî bas kir yanî ev pêvajo carek din fikrê me dibe salek berê ya çardeh meh berê ku wetê hênû dest pê kirin işte pêvajoya dewleta bêterorkirin û herêma bêterorkirin bi rastî yanî li nav dewleta Tirkiye de ne terorek hebû ne şarek hebû ne tiştek hebû ji bo wî diyar bû ku ev armanca vê pêvajoyê tiştek pişt wî da hene û ê herî diyar jî ew bû ku ji aliyê Dewlet Bahçelî ve hat dest pê kirin Dewlet Bahçelî tabî wek navê xwe dewletê temsîl dike dewleta Tirkiye temsîl dike carek din xwestin ku li perçeyê Kurdistanê dina taybet jî Rojavayê Kurdistanê Abdullah Öcalan bikin aktorekî ku dikaribe li wê derê jî çawa li vir li gorî dilê wan
PKK و دمه و طرفدار خدا مشاندن لوی در جوان تشتاب که طبعا هم تماشاوان جی دبینن که هم ده هر برنامه خدا باست کن یعنی ام مسئله نه مسئله آپوش در کتیج مسئله که حسدش در کتیج مسئله شاراج در کتیج بیا مسئله که نامنتوی لوی داره چونکه اکتور لوی داره دستلادارن یا جی اکتور لوی داره ام بیجن اکتیفن یا اکتورن هر تش دیاره و دستوان تمشاندن اوجی برجواندی واند کردا به وید دن مشاندن tabii mehevya meymazı ne ve ko براستی کرد و داره یک ریز بن به هر رابن و اوجی وقت همی ملت دنیا یک وقت همه دولت دنیا برجواندی خوب پارزن یعنی برجواندی وانو کی جان دولت به هر را نیزی هفبو لوی داره برجواندی خبرن مثلا خبوی آوای چاره سر بکن yani diğer van rojat işte belki emnizan kavmin yazı em tahmin kin kavmin ko Türkiye cara kadın behevda gvaş diye ne karınç bin vi bari derkevin naha çıtkin gefa disal kurdat khun taybet gefal le hasadet khun o dibejin ki vakti tijib yed ve müdahale bkin yek jvirda yani wa evdkin ko Türkiye Cumhuriyeti kenge avaki leşkeri müdahale ve derebke خلقی حاضر کنج با کوتشتکی مشروع کرنه طبعا ev meşruiyet avan ev çıp kin tişteki watine tahakkaki wan ma faki wantine ku Rojava Kürdistan'e müdahale peş Roja Kürdabkin müdahale Suriye bkin her için ten dibejin bira kes müdahale Suriye'ne ke kes vedere nemine başa kes nemine na جروجا اول دا اکول ویدر خریبه دولت ترکیه و عسکری ترکیه نه سچار هرمن جدی نها دبن باندورا دولت ترکیه در فرمینه لویدره کیمیل که ترکا در باز دبن لویدره پوسته ترکا هات نوا کرن لویدره مکتب ترکا هات نوا کرن لوی هر نورن بیجن نا کساده دولت پرچت که اویازی ند برجواندی پیش روجا دولت ترکیه در باشه یعنی ithama ve daviye vi pazda roje paşiji hem devlet bahçeli hem AK Parti hem partiyedine hatta yani Mert Karabeje ko doğru demeji lxwana xoştinin çid bejin de bejin hasada ketiye bin bandora İsraili ve wana şorab kartinin em kabul nakin hasada wara şey İsrail wara pişgiriya Kurdab ke başa kabul nakin var ve haftiye da nuçenj heremetin nuçenj ve deretenj Suriyetin ko İsrail brasti go mentika Golane yani askeri ki gelek gran kişandiye ve dere o her halde nezbo işarate ve dere nezbo kol la araba khayal durziya te dere zbo devleta Türkiye te yani البامه برکو یکی بچوا پیچونا او کاب کرا بلاخوال نهاق ظالم نخستا برپیه نخستا دیگوتن کرین کار بازدا کردان مجی دولتا ترکیه جی هر وره و بلاخوال کرداخه باشه اون بین اسرائیل پیشگیری آوند که اون بینم قبول نکن دولتا سوریه پرچب و یا اشغال و باشه والورن هرن هاده اون هرن her İsrailya jur derken uç Kurdar acayatine. Jibovi az carekten de bejim yani mesela Kurdabiye mesela ki navne tevil Suriyeci mesela ne tesin mesela Şara o devleta Türkiye hatta yani gori van uçen davi Şara jibo Türkiye gotiye kesinlikle gene un müdahale Suriye nekin müdahale Suriye bkin tişte koheye asayişa koheye yazı embejin rahatya koheye ve evjiş deste mevveterhare yani hatına ve avaki leşkeri yazı müdahale kırna ve hasade ve bukhara Suriye ki gelek xarabtır bine haya mümkün be de yani teve mane ko şaraji nahvaze devleta Türkiye müdahale Kürdistan yaptı az bavar kim lüve dere ve tişte baş çevin ko سرok mesele mazlum abdiji dibêje digot yani 2026 ve bixarat işte gelek baş bîne ji bo Kurd û Kurdistaniya
hem mesela tifaka da hem mesela yekîtiye da hem jî mesela berjewendî û destkeftiyên Kurdistanî da wê li Sûriye tiştên baş çêbin wê ev xebatên dewleta Tirkiye ya jî derxistin û aktorkirina Öcalan jî wê perekî neke ew jî miyadê xwe çawa partiya wî miyadê xwe tijî kiriye ew jî miyadê xwe tijî kiriye ew her wî bidin pêş her çi jî bikin niha hêdî kevin aleyhiyê wî dibin Öcalan ji bera soz dabû wê li wê derecî çi rêxistin û çi grûpên girêdayê PKK hebin wê tev xwe fes bikin û tev çek deynin tabii Öcalan û derdorî dibînin ku wê kesede xebera wan neke hêdî ew jî dibêjin na Öcalan tiştekî wan negotiye wê li Sûrî jî wê Kurd çekê xwe deynin yanî tê wê manê ku li Rojavayê Kurdistanê em ber başiyê ve diçin Heta mümkün be ku em ji bandora dewleta Tirkiye mîtê û Öcalan derkevin li wê derê ew ê serkeftinê baş bi dest xin û pêwîstî heye ku birêz serokê PWK birêz Mustafa Öcalan di vê dawiya vê hefteyê de li Batmanê konferansek çêkiribû balkişandibû ser wî ku Kurdên her derê dinyayê divê piştgirê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bin li wê derê ji bo destkeftiyê wan destkeftiyê nû bi dest xin û xwe birêxistin bikin û mafê xwe netewî parêzin herkes her Kurd divê piştgiriya wan bike belê Niha tabii hinekî tişt ser başir Rojava bêjin lê beriya wî tiştekî din jî bînin bîra temaşevana wek agadarî ev sala çûnê da gelek danûsandinên navbena partî rêxistin Aliyê Kurdistaniyan her bê ravestan hatin domandin lê em bêjin pratikê da levkirinekî bi tevahî çê nebiye lê nêzgahiyekî baş heye navbena partî û rêxistinên Kurdistanê da em ê vîdar demekî demên pêşiya me da ne demekî dûr wê hinkî tişt wê eşkera bibin yani duvarê hevkarî û yekîtî û îtifaqên li Bakur da xebat û ev ê ji bo yekîtî û yekrêziya Kurdistaniyan her di dome bê ravestan tê domandin belkî hinekî tişt ne li gorê dilê meriv lezgîn bin lê tên kirin yani ne ku em bawer dikin wê serkeftî bin di wî warî da bi taybet jî Partiya Welatparêzên Kurdistanê di wî warî da rij de yani bê ravestan kar û xebatê xwe domîne û ev aliyê ev ê em behsa başûrê Rojava wextê dikin em dibînin danûsandin ya jî gotûbêjên ku li ser rewşa başûrê Rojava tê kirin qet li hevûdû nakin yani yek rojekî aliyekî dibêje hawekî dibêje yek roja dinê tevgedî xeberekî evekî derket aliyê havê dinê berevajî wî tiştên diyar kirine ev hem ji aliyê Şamê ve heye ji aliyê Amerîka ve heye ji aliyê Tirkiye da her ku çawa nava Tirkiye da her ku rewşê ev ê datin yani gotinê hişk derwarê Kurda da û demajo û ev ê da tê kirin li aliyê ji bo başûr jî yani ji bo Rojavayê başûr jî tê kirin yani Sûriye û aliyê Kurda jî lêxwaneya vana tenê îxnakirina nava xwe ye ew dizanin ku Tirkiye bi serê xwe nikare midaxela Sûriyê bike yani heya nû ji xwe eger karibûna wê bikirana û hinek kes dibêjin bira Tirkiye li wê derê bi Kurdara xweş bike û piştgiriya Kurda bike û ew ê wekî ku Tirkiye li nava xwe yani ya jî li Bakur piştgiriya Kurda kiriye ku here li wê derê piştgiriya Kurda bike li ku gavekî Kurda hebe nav li Bakur jî û li perçediriya jî heya ji destîwtê pêşî bigire yani ne ew hêzekî ye ku piştgiriya Kurda bike ya jî amade ye wek zihniyet ne amade ye wek lênirîn ne amade ye ne mimkûn e bike lê di vî warî da Amerîka her ku çem dibînin leşker dikîne wê derê sedemeniyê çek û sîlah dikîne wê derê ne ku ji wê derê vedikşe yani berjevendiya Amerîka ne ve ku Sûriye vekşe rojhilata navên vekşe û ji wan re bêle herçend Trump pesnên Erdogan dide bi dev da piçekî şahîk dike di pratikê da nikare ew bike yani rê ji Tirkiye re veke lê aliyê dinê
نه شام بخوازه جی شام اردیا کو دست وان ده جی 18 گروپ چکدار تندره و پیکاتیه 18 گروپ به خود را اتفاق کردن یک گروپ که جو خوب بلاب نکریه yani ne ev ku ev çende wanaş xon Türkiye rast piştgiriya wan dike û ê dinya jî kesê xwe belav nekiriye wek grup ev dane yani yek destî yek rêziyekî yekî îdarekî ji Şamê li ser wana tune bi vê hebûna xwe ew tiştê destê hesedê de ji têxe destê wan nikare îdare bike yani Şam ne müsaide rewşa wê ne ew ke ku here wê derê ew bike dest bi dest ser û kar be idare bike em farz hêja Kurda tune bejnî kare idare bike lê aliyê dirê Tirkiye evan rojê davê bi televizyon ew de propagandakî dinêşke ya astê xwe hesede dola nedê hezar însan e yan dibêjin 100,000 çi hemî direve tiştekî wertune dest bêkirine wê ew ê propagandayê dikin û danûsan dinê ew ê da jî ji xwe ajans û ew da jî nêzîke yani vê hefta pêşiya me ya ji demekî nêzik dibe ku levkirinekî navbena Hesedê û Şamê da bêkirine duwarê eskerî da lê her yekê behsa dehê adarê îttifaqa dehê adarê dike dehê adarê me berê jî gotbû dema îttifaq çêbûbû jî dehê adarê ne îttifaqekî serkeftî ye bandora wê yekemîn aliyê serkeftî ku dewleta Sûriyê wek serokê dewletê bi aliyekî serokê Hesedê ya ê Kurd ramezlû andira Rûdinê îttifaqekî imze dike her du hevû du qebûl dikin ku îttifaqekî dike entegrasyon jî wextê çêbe entegrasyon li ser wê qebûlkirinê ye yani te aliyekî qebûl dikî ku entegrasyona wê jî tîne ew aliyê wî pozîtîf e ew alî ji ortê re nabe îro îttifaqekî ji çêbe warê hebûnê da warê ew da hebûna Hesedê nayê ew kirin ji ber ku îttifaq bi aliya re hatiye kirinê lê mixabin heyan wiha ew piştê kongra ku Qamişlû çêbû heyan wiha ne Şam ne aliye wê ew komisyona bijarte sekrandiye rawestandiye lê aktif nene heya warê eskerî da levkirinekî nebe ew nikare bi aktif ew dereng dikeve û bêguman tiştekî dinêje heye yani mesela Hesedê li ciyek Efrînê ku Efrînê Tirkan müdaxele kiribû warê perwerdeya ziman û xwendinê ew ê da jî divê zimanê Kurdî wek zimanekî biyanî em maf dinê wek zimanekî biyanî bêjiyandin yani ev xwanê wek mêjî wek ew ê ew hem tundrevê îslamî ne hem jî nijadperestê erebin yani rehet Kurd nikarin xwe teslîmê hêzekî wiha bikin û ew kuştin û qetliama wana ku ser Elewiya û ser Durziya jî têkirinê hatkirinê kesekî nikare xwe bavêje van tundreva van wehşa van ew ka ku xwe bavêje bextê wan her tiştê xwe teslîmê wan bike tu kesekî dîn tune ye xwe bavêje bextê zalima yani me nikare bêje wela mîyo xwe bavêje bextê gur ev jî daxwazekî wiha çê nabe û Kurd jî qebûl nakin nemikune qebûl bikin ez dibêjim tiştê raya giştî pişte çav dike ew e ku ew peymana dehê edarê peymaneka leşkerî ye yani agirbesta di wê demê hûn dizanin şerekî gelek dijwar hebû navbera Kurda û o navbera dewleta Tirkiye û Ereba yani şerek dijwar hebû ewana bi mana ku ew şer raweste û hinek mesela eskerî da lev dikin lê esasê xwe da ev çend care dibêje yani serokê Hesedê Mazlûm Ebdî dibêje ew peymana me peymana eskerî ku siyasetê çareser bike me wê peymanê çêkiriye me çêkiriye em dewletekê namerkezî dixwazin yani eger ku ev mesela eskeriyê ji bo mesela siyasî ew peyman nebe çareserî ti mana wê peymanê tune yani ji bo ku ew entegre ordiya Sûriye bibin jî lazim e pêşî di siyasetê de rev bikin mafê Kurdayên netewî o coğrafîk were bi dest xistin nawek we jî anî ziman hê ji bo zimanê wan dibêjin zimanekî ji bo perwerda zimanê biyanî baş e wê çawa ev
ev orduya Kurda her xwe teslim orduya Şamê bike nake. Yani êdinê jî di vî yek salî da eşkere bû ciyê ku çekê wan tune hêzê wan tune ereba çi yani Şamiya çi hikûmeta Şamê çi êrîş ser bire ser wan hên nû heftikî berê dîsa jî êrîş birin ser derdora bara spî Elewiya û zilmeka mezin li wan har kirin bi şûra û bi kêra û bi qesetûra êrîş birin ser wan dikanê wan şewtin erebê wan şewtandin yani ew mesele li ba me dibêjin wê ev hevîr hê av zav bikişîne ew mesele ez dibêjim wê av bikişîne û wê di pêşerojê da di berjewendiyê Kurdistaniya Rojava da be ez wa difikirim. Êdinê dîsa we bas kir yani mesela pêvajoyê esasê xwe da dibêj Tirkiye dest pê kir kal Tirkiye em vî jî bîte we dîsa bas kir yani mesela va diza û keleşa û qatila û qapqatçiya û nizam hepçiya tev berdan bes esas vê pêvajoyê vê qanûnê înfazê goya ji boî em bêjin siyasiya danîn wan bi mana navê terorê wan derwayê vî ewkî daiştin baş e do dîsa Ahmet Türk serokê şarederiya Mêrdînî dema ewkê tijî bû serî li mehkemê da ji bo ku bizivire wezîfa xwe mehkeme wî jî red kir. Heya niha ev 14-15 me ev pêvajoya ku Ocalan û dewleta Tirkiye daye dest pê kirin ji xwe ne di berjewendiyê Kurd û Kurdistaniya daye lê ji aliyê PKK sozê ku dane ve jî tiştek tune ye. Yani ne eko wê werin wê çawa teslîm bibin wê çawa her mala xwe çawa îstêdam bibin ya jî êl hepsa dane çawa werin berdan tu tiştek tune me dev berde hadê bira apo bira derûdorê apo xwe îkna bikin ku ka dewleta Tirkiye û apo ji bo PKK demê girtiyên siyasî çi karekî kirine heya niha demek ki ew 3-4 hezar civîna çê kirin ji bo xelkê bixapînin hêdî encama wî jî dertê ku êdî ew bixapandin jî ev kar nabe tabii herî girin divê meriv bala Kurdistaniya bikişîne serî ku meriv vê pêvajoya ku ji aliyê doza Kurd û Kurdistanê ve pûç e meriv li hemberê wî alternatîfekî xurt çêke ku mesela Kurda bide îspatkirin ku bi destê Kurda têk diçe li Bakurê Kurdistanê Tirkiye yani esas ev 100 sale dewleta Tirkiye bi vê siyaseta xwe berdewam e lê heya niha bi destê Kurda tiştekî wan nedikir îro partî û serokên ku qaşo Kurda temsîl dikin ya kesimek Kurd temsîl dikin bi destê wan tê gotin û tê înkar kirin mesela milletê Kurd û Kurdistanê divê muxalefeta Kurdistanî zûtirîn rojek ev partiyên me Kurdistanî ku hene bigîjine hev û herçiqa berfbariya be jî derkevin kolana berfê paqij kin derkevin ji bo mesela Kurd û Kurdistanê doza Kurd bigîjin milletê Kurd vê pêvajoyê pûç derxin ji xwe pûç ji aliyê Kurdistaniya ve bi aliyê reel ve jî derxin ku heya ku Ocalan û hevalbendê xwe li Bakurê Kurdistanê hakim bin siyasetê da Kurd wê tiştekî bi dest nexin. Divê viya carek bi Kurda bin îspat kirin û bi Kurda bin qebûl kirin ya nexwe ev pêvajo herçiqa jî nev serketî ve jî ji ber ku muxalefetek tune neserketina wî ji xelkê rabêje û rastiya wî ji gel rabive wê di piyasê da serkeftî werin xuyan divê em bal bikişîn ser vê meselê jî. Tişte de em ji Bakur derbasê derê bin yek jî yani hêviyê ew lêkolîna ser zimanê Kurdî sedî heştê Kurda diyar kir ku yani divê lêkolîn da diyar bû ku gelê Kurd milletê Kurd xwedî li zimanê xwe derdkeve sedî heştê daxwaza perwerdeya zimanê Kurdî dikir yani divê lêkolînê da ev cî geşbîniyê cî hêviyekî mezin e ya diwa di serdana Serok Barzanî da ew kelejaniya ku nava Kurdistaniya da çêbû ew nîşanekî ku Kurd werin netewî da her firsendekî da li ser piyayîn ev ya tika tirsîne te aliyekî da aliyê dinê ev vê dawiyê êrişekî li hemberê ev ê Leyla Zana hat kirine yani niha futbola du tîmên Tirka hatin cem hebû du
dijbine Leyla Zana'dan. Yani tekiliye ki Leyla Zana bu futbolu ev vatine bu. Yani bu zanatı reaksiyona ki ev kırın. Ev reaksiyonu ez bavar dikim ev kırın ko belki bineve da jbo Leyla Zana derkim peş belki bu Armanca ko belki plan kırık plana kidine bu. Let encame xuda hemi Kurdistaniyan reaksiyona ki netave nişanda. لهمبره و ایریشا کو خراب و نجات پرست و جی انسانیتی دور لهمبره و درکتن وانا همی نشانا هست نتواتی کو هر دچه تبو همی ایریشن ترکافا گشت دبه بر کمای ناشه بر بلندبونی واتشه و دواری داجی دیساجی دوباره و دیسام لی بیشن وک eveki Kurdistaniyan ra danu sendinin siyasi jibo yekrezi ve yekdengiyen Kurdistaniyan ev xabat bütün tujid dome yani o em hevidarın em bavarın ve serkefti bin sala peşame ve sala ki yekiti yekreziya Kurdabe gavek ber peşva be aliye natavi te koşna millida Ama henekî li ser ew bikin ku nihavê dema dawiyê piçekî germ e rojhilat ku ev bû nava vê salê da tûjiya ku rojhilat tê kirinê piştî êrişê İsraîl li ser Îranê ew tund û tûjî û li hemberê gel bêtir hişk bû bi salekî da dora tê gotin 1500 însan hatine darxandin darvekirin idam kirin o xelq lembere vê bûyerê gelek neraziye milletê Kurd jî rewşekî gelek xirab da dijî mesela Kolberî bû wek karekî li rojhilata Kurdistana rojhilat gelek Kurdê me ji birçîna ji tinebûniyê ji ew ê di her rewşekî giran da Kolberiyê dikin ser hudûd her roj tên kuştinê her roj birîndar dibin ji bo debara zarokê xwe ancak wê rêyê dikarin bikarbînin û ev rewşa aboriya ku li ew heye li Îranê bi tevahî heye warê gel da yani ew tundreviya İslamî gel bêzar kiriye ji bo wê jî ev çendekî ye xwe nîşandanên gelek mezin dijî iktidara İslamî Komara İslamî ya tundrew tê kirin û her ku diçe ev çar pênc roja qet naveste ranaveste her ku diçe berfire dibe evê jî îdara İslamî kiriye tenkasiyekî û di vê naberê de partiyên siyasî Kurdistanî û partiyên muxalif Faris û Türkmen û yani Azerî û Ereb û Belûca jî behbûdira wek îtfaqekî jî heye xwaneye ew îtfaq diwarê çerçeva kevneşopiya wê da zêde agadariyekî misertiriş ve ku van mesela serhildanê da piçekî ket rojevê lê hemîn piştgiriya vê ew ê dikin yani piştgiriya vê xwenîşandan û nerazîbûniya dikin ev nerazîbûn jî ji ber ku karmendên Îranê piştgiriyê dikin dikandarê wan piştgiriyê dikin aboriya Îranê têk dibe ev jî dikare bibe rûxandin ya jî tengavkirina îdarê guhrandinekî bîne rojevê herçend Îran êrişê xwe sebebê wî ew ê dibîne yani hêzên derva dibîne û piranî êrişê xwe dibe ser Kurda û pêkhateyên dinê li Îranê lê em hêvî dikin hêvîdarin ku evan tundreviya Îranê û her ku here ev ê hêza Komara İslamî ve ber birûxandinê ber têkçûnê ber ew ê de here û em hêviya serkeftin û serfiraziya têkoşina dijî vê zordariyê dikin piştgirî didin vê berxwedanê ew ê Belê wa xuya bi rastî jî vê carê li Îranê ev destpêka vê protestoyê dibêjin ku li wê derê çarşîkî wek vê çarşiya Stenbolê Qapalî çarşî heye yani cî herî zengîn e ji wê derê dest pê kiriye kepeng hatiye girtin û o eylem ji wir dest pê kiriye eger temaşevanê me bîn bîra xwe heya niha piştî
rejima İslami ko em bêjin li wê derê protesto çêbûne heya neha Azerî ta awayî digotin beşdarî van protestoya nebûne ji ber ku eboriya wir taybet eborî destê wan daye û ji xwe vê carê jî ev protesto ji ber mesela eborî dest pê kiriye ku bi rastî divê hefteyê de dibêjin perê wan carek din ji xwe navê pûl e bûye tam pûl yani ti qîmetek jêra nemaye devalüasyoneka zam mezin çêbiye fakîrtî û birçîbûn ketiye nav kolana vê carê yani em bêjin ji ewkê zêdetir ji van grûpên netewî partiyên netewî zêdetir yani destpêk ne ji wir destpêk ji mesela eborî derketiye û ber bi her kesimên Îranê çi hene yani çi netew kêm netew ya ol hene zêdetirîn vê carê ser mesela eborî da dest pê kiriye û bi xwe yekî berpirsyarê dewleta Îranê jî got ku ev car yani ji derva zêdetir mesela a navxeye divê em bi xwe navxe hel bikin heta got yani ev heya ku bi awakî demokratîkî ve divê şîdet li hemberê wan nê bikaranîn demek ki vê carê tê xuyan ku ew bi xwe jî dizanin êdî îş ciddîtir e carek din bêjim eger ku Azerî ketibin navî îşî ew îşê wana tehlûke îşê rejima Îranê û tiştê herî balkêş Trump do beyanetek dat ku got destê me ser tetkê ye eger ku rejima Îranê midaxeleyê protestekaran bi awakî çekdarî bike em ê jî piştgiriya wan bikin yani belkî ev cara pêşiye got ku em ê bi awayê çekdarî piştgiriya wan bikin destê me ser tetkê ye tabii divê navberê da divê lazim e ku hinek karibin pêşkeşiya wî bi awakî birêxistinî siyasî bikin ku vê muxalefeta gel bizîvirînin muxalefeta li hemberê îktidarê ku bibe muxalefetek siyasî û rejimê hilweşîne ya jî behejîne ku dikaribin gav bi paş ve bavêjin ez hêvîdarim ku wa tê xuyan mesela Paka Sûrî Paka Îranê Kurdistana Îranê Partiya Azadiya Kurdistan serokê wî Yazdanpane got ku em hazirin bi her awayî em piştgiriya vê protestoyê bikin û em li Kurdistana Rojhilatê Kurdistanê vê meselê nav gel da geştir bikin mesele bizîvirînin mesela xwe netewî ne tenê eborî em hêvîdarin ku berî salek tifakek nav rêxistinên Kurdistana Rojhilata çêbû ev tifak hinekî dijî pêş ve here û tirseka me heye berê hebû em hêvîdarin vê carê ew jî nebe ev mesela pejekê hergav li hemberê rêxistinên Kurdî tesîra Ocalan û hevalbendê wî zêdetirîn dibû taraftarê îdara mala vê carê ew jî nav muxalefeta Kurdistaniya da cî bigirin û bi hev re li hemberê rejimê vê protestoyê bizîvirînin protestokî netewî ku siyasî û encamên baş bi dest bixin bê zilm û qetliam û piştgiriya Amerîka û piştgiriya ku İsraîlê de Amerîka û İsraîl hûn dizanin divê hefteyê de 28 Meyê Netanyahu çû Washingtonê ev dîtinek kirin û mesela wanî yekem mesela Sûrî û mesela Îranê bi wan hat xuyanê û Tirkiye jî navda bû ku dişema bê Erdogan jî bi telefonê ve bi Trump ra avhaftinek dike wa diyara tiştê ciddî hene em hêvîdarin ku piştgiriya li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê tevayê Îranê piştgiriya van protestokara bikin û encamên siyasî demokratîk bi dest bixin û vê rejima mala bihejînin. Niha di serdana dema Jîna Amînî de partiyên Kurdistanê pir germ nebûn ji ber ku digotin tenê problem wê nava Kurda da bimîne û Kurd jê astengiyên mezin dikarin bikişînin. Lê vê carê gelek vekirî partiyên Kurdistanê piştgiriyekî xurt didin vê sereldanê. Yani hemî Parti Demokratîk Kurdistana Îranê beyanekî hişk nîşan da û partiyên dinya jî beyanê xwe nîşan da. Hem Pakê û Peşakê jî beyanekî hişk nîşan da. Yani xwanê partiyên li Rojhilat ê Kurdistanê ne dema Jîna Amînî de niha hişktir piştgirî dikin vê ew ê
ev jî denîşandan ku têkiliyê wan ê nav neteweyî û têkiliyê wan ê nav Îranê ev ê serhildanê xwanê cidîtir wê bandora wê li ser nîrê Komara İslamî hebe hatûndirew. Di vê naberê de li başûr ew ê jî em dizanin ev saleke her roj civînên navbera Parti Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn Niştiman da ha hikûmeta Kurdistanê çêbû, ha wê çêbe, ha vê civînê da wê pirsgirêka çareser bikin. Salekî ser de derbas bû, mixabin heyan wan nebû û hilbijartinên Parlamentoya Iraqê jî hat newkirin ku û serokê parlamento û cîgirê wê jî hatin bijartin niha maraton ji bo serokkomarê Iraqê ye nava Kurda da em hêvîdarin Kurd karibin yekrêziyekî nava xwe da bikin lê mixabin bafel Talebanê li ew ê bû yani ji bo bijartinê bi elewiya re civîna wan dabû gotûbêjin ew ê ku derketin ortê tiştekî lê em merv hêvî dike ku karibin bi hev re bigîjin evekî yani adayekî destnîşan bikin û ew danûsandinên nava Kurdistanê û Iraqê da jî hem mesela nûça mesela mada 140 meselên aboriyên wekî dinê petrol û gazê û parastina hewayê jî ez bawer dikim Amerîkayankî çek dan Kurdistanê û vekirina ew konsolosê rojhilatin em belkî dunyayê da herî mezin li Kurdistanê avakirin jî ev jî pêşerojê da xwanê rojhilatin navîn da pingehekî taybet tê avakirin yani evî warê da jî merv hêvî dike ku têkiliyên Kurdistanê û navneteweyî xurtir dibe û yekî dinê êrişên Amerîka li hemberê Bexdayê ku ew tundrevên ser bi Îranê va hêzên çekdar û ew ê jî bên şikandinê û Kurd karibin wextê hewayî jî karibin xwe biparêzin bêguman ew jî destê Kurda xurtir dike û aliyê dinê ev pêvajoya ku li Bakur ji bo çekdarîna PKK ew ê jî Kurdên me yên başûr tevû hikûmeta Bexdayê jî ji dil û can piştgirî din vê îşî ji bo ku ji ew mesela sebebê bela PKK xelas bin nîvê Kurdistanê dagirkirine û bela PKK ku li ser wan naye ji wê xilas bibin ew jî hêviyekî dinê ew ê ku ji wê meseleyê xilas bibin yani cî warê xwe xelq here ser erd û zeviyên xwe karibe çandinî û aboriya xwe li wan mintiqa serrast bikin û dîsa ev mesela ew ê jî warê aborî da jî ev tofana em laserê û ev niha berfa ku hatî kirin û alîkî da ew barajên Kurdistanê dar dikire lê alîkî da jî gelek malwêranî li Kurdistanê çêkiriye em hêvî dikin ku Kurd karibin ji binê wan malwêraniya karibin rehetî xilas bibin û aliyê dinê jî divê sala nû da karibin yekrêzî û yekdengiya xwe ava bikin yani yekirina pêşmergeyê yekirina hikûmetê yekirina aboriyê karibin li ser wî warî gavekî lestir babêjin yani ev daha ji temê derket yani ev perçebûnî û ev nelevkirin ji temê derket yani sebeb merv heq be neheq be bandorekî gelek nehênî li ser Kurda bi taybet ciwanên Kurda dike her roj Kurd ji welatê xwe derdikevin li ser rêya tên kuştê li ser rêya Behra da dimînin li dera Asê dibin yani ev jî ji bo me Kurdistaniya şer me yani tamam em ne dewletên kekbaran dizanî ew watê vê dawiyê bi alîkariya Amerîkayê İsraîl êrîş bir ser Îranê mego Îran va Sedat pêncî emrê wî çû û zeyîf dibe belkî ew beşa başûrê Kurdistanê ku hêviya wan Îran e ew jî hêviya xwe ji wir bibirin watê bibirin mecbûr wekîtiyê û yekrêziya Kurdan nêstirî hev bibe çunkî quweta xwe ji wir distandin va carek din bafil Talebanî çûye bi şî ara rûdinê
جارگن پشگیری دوان انشالله خبره نه خراب زمانین کو دبیجن اگر کو بسر کردن احتمال او سلیمانیش کردستانش بقتی ممکن ولایت کسر بخه و خطریه واجی هنه ام هیویدارن کو نه کردتنه و امریکایی مساعده ندن کو کردستان پرچه و روجاوای کردستانه شه باشور کردستانه و ام هیویدارن اگر یک ریزی وان چه و وان بینن باهر امریکی وان بینن باهر گوی بلب سرخبونه باهرن یا جی بلب کنفدرالیزم باهرن روز بروش روشان باشتر و تابیگاوا روشان باش و ایمجی دمار ملورت شدن امجی جوه در سود دستینن او بایوانی ایرانی بسر ما واجوره و هر حالده امتین داویا برنامه خواه جارا کادن سرسالا توای تماشوان کردستانیا پیروز کن ایوار باش دم باش روز باش خیر و خوشیره کردستان فدرال خردبونیا و خردبونیا می ام رجا دکن و هیوی دکن و داخواز دکن و اوه دکن کاربن یک ریزی و یک دنگی خو بربهف دو بینن هزی خوب کن یکتی چیکن و بگمان یا هری هزامل هر پرچه کردستانه یک ریزی و یک دنگی کردستانیا چه به نابنا پرچه کردستانه داجی ام کاربن دیالوگ که سر نشتمان خو سر نتوا خو کاربن به بدورا بخوشکایی دانو سندن خوی نتوی هر وستن هر باش کاربن آماده بکن بخیر و خوشی بمینن حیا برنامه کی دی اماتن داویه هیویدارن کو و دما پیش